Lê temaşevanê me ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Careke din bi xelekeke din em pêşberî we ne. Xeleka me nîvê hefteyê li bajarê Tirbespiyê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re nav kolanê bajar bigerin û pirsê xwe pêşkêş bikin, xelatê xwe belav bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me kerem bikin. Yabo merheba şer çawa yî? Gelekî bi xêr hatî. Wey ser çavê min hatî. Kuro mazê xortê weke we bibînim di heyatê de he gelo nav Xwedê. Û Xwedê Teala li we bidomênî. Xwedê Teala tewfîqa we bidê. Û kuro şiyar bin, ber çavê vê da we hebê. Û hûn ser serê min û bavê min hatin. Û gelek silavê me li ê ceddî bikin. Tu meqsed û pêkê min nas dikî. Û rehmetê li bavê xwe bênin. Weselamu aleykum. Wey sax be abo, Xwedê Teala emrê te dirêj bike û spas ser van şixaliyê wilo xweş. Wey sed pîroz bê li wî canî. Gelek pirtiyê strana li cem me hene lê ez nikarim bêjim. Ka em te nas bikin navê te. Sol daniya. Em te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Casim e ê ereba ye. Kulna Ebdalallah. Casim bavê Adil. Bavê Adil ji Dekşûrî û rehmetê li bavê xwe bîna û silava li cemiyê hevalê xwe û li welêt ka. Li welêt ka. Ay rehmanî bavî. Ez dexîlê Rebbê te wa ma. Navê te çi ye? Erê walla. Hacîra ye. Hacîra. Ser çavan û ji kû de kê ne? Em Dekşûrî ne Dekşûrî. Dekşûrî ava muqabilî Tenûriyê ya Merkava û. Hûn hatin vê kê bajar hûn ê çi bikin? Xwedê ez ê çim dinanê xwe mualece kim miqyasa wa ev cara duaya vêca bi xêr û silamet cara diduaya sisiya we hewelî mexberê ke ez ê xort vegirim bi xêr û silamet. Înşallah înşallah. Ez apê te ma. Ez birayê bavê te ma. Ez birayê bavê û timama ma. Bi izna Xwedê. Wey sax Xwedê Teala emrê te dirêj bike ya bo. Wey sax bê Rebbî. Wey sax bê Rebbî. Xwedê we ji ehlê we re emrê we dirêj bike. Xwedê Teala bayê geliyan we nexê Rebbî. A. Sax bê ya bo. Em televîzyona Rojava ne, bernamijkî me heye, pirsin û hediye ne. Ala eynî. Ala eynî. Em ê pirsa xwe şev Ente Rojava. Ente Rojava. Ala eynî ala rasî. Tê gelek silavê min ê ceddî weke meqseda min tu fêhm dikî. Te fêhm kiriya. Xwedê tim bi ê rast re ya. A rastoz rastiya û xwaroz darê şikestiya. Birê me, birê bavê me, kurê diya min. Bi Qur'ana te xwendî rastî tim neca da. Ezze we cel gotiye ne min û te gotiya. Tu bi girê bavê min û û Xwedê Teala tewfîqa we bidê. Sax be ya bo. Weselamu aleykum. Ya bo bisa em ê pirsekê ji te bikin, te raza em ê xelatê bidin te. Va em ê pirsê xwe derxînin, tê kê bikişîne. Allahumma salli ala nebî. Ya Allah yeke xweş bî. Yala ev ê tê kê bikişîne. Avan. Ha ji wan ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ala niyatikum turzaqun. Ka. O pirsa te mamik e. Mamik yanî hizore ye. Hezûre ye e e kerem. Tu wan çawa ne? He? Tu wan çawa ne? Yani tu têr cîhatî ye. Ser çi yanî? Ser hizora wan e şer yekê bêj tu têr cîhatî ye. Ez ê cewaba te bika sual bike. E tamam. Dibêjî tişekeyî bê got tu dest bidê yê tu dikarî bişkîne. Ew çi ye? Wextê tu dest bidiyê de dikarî bişkînî. Bê got tu dest bidê yê. Yani bê got tu dest bidê yê jî dikarî wê bişkîne. Ew çi ye? Beşer a. Ne insan a. Yani ne insan a nîsa. Ceddî ya. Niyeta ceddî ya. Zanî, tu zanî adê? Te ji kîlo bîstî? Na wallah min nebîstî. Yanî ûda çi ya? Ya erê wey em jî em jî wê dipirsin em dibêjin ew çi ye? Ez zanim ez hezûre ye hezûre ez zanim ez zanim rihê bavê min. Ya Rabbî ya Îlahî berê me textor ez mistecil im dora me qedimî. Ê ka tu dibêjî çi ye? Çi keyî bê got tu dest bidê tu karî wê bişkînî ew çi ye? Tu dest bê tu dest bidê tu karî bê bişkînî. Berî tu dest bidê. Ne berê tu bes bê got tu dest bidê yanî. Qelba. Qelba. Aşık û meşûga. Rihê Ya bo kezeba. Dila. Qelb dila ma çiye qelb? Minhaca Erebî qelba. Çi çika? Bizaza. Naxa. Ya Rabbi ya. Ka Saet xweş bî ya bo pirsa te ev derket. Dila. Na ne dili wala na. He? Na na. Ka dawî di tu çi dixwaz bêje? Zimana. Na na ka gota te dawî çi ye? Ya Talî ya Rabbi. Ha dawî di tu çi dixwaz bêje? He? Yeke dî hezûreke dî. Tu Mihemed Şêxo nas dike? Qay. Rehmetê Mihemed Şêxo. Rehma Xwedê ser Rehma bî. Xwedê gora ülkü de kê ye? Gora wî. Yani Esasê gundê wî. Ülkü de kê wî Aliyê veşartine. Xerbiya ya. Ülkü de kê? Ji aliyê Xerbiya ya. Erê tu ülkü de kê? Wallah em gundê wî ji bîr Mihemed kiriye. Şêxo ha. Aa Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê bimiriye we bê lê bî. Ülkü de kê veşartine? Ez dê hema li Qamişlo got neşaş. Got ez neşam li Qamişlo ya. Hûn bê Qamişloyê. Aa. Berê berê her bir şey. Berê her bir şey. Qamişloyê. Aha. Erê em ji xwe gorayî Qamişloyê. Ay rehma li bavê te. Em ê qenata kê bidêne yê. Min em pirsa te guherta. Ala eynî. Min got bab te alîkar Ala bin. qurbana te ma. Sağ be. Wey bereketa Xwedê be. Keremik. Ya bo tu çikî ser Hemed Şêxo dizanî? Ê? Tu çikî ser Hemed Şêxo Xwedê rehmetê ez Hemed xwedê Şêxo ez dizanî? nanînin. Ha. Rihê me di kêfê de ye. Ereba gotiye saetel kêf la tewto. Ba'd saat la tewto. Ji bo tu refahiyê ser dinyayê bikî. Aha tim mirov çîk bê melûm lê bikêr nayê. Heta Xwedê nehî jê kiriye. Refahiyetê ser dinyayê bistêne sefeh gelbek. Ba'd safat saat sefeh gelbek. رد الهش والغم والهم الله يبعد عن قلوبنا جميعا. Keyf xweş bûm dîtina te xwe teala emê te dirêj bikî abo. Saeta te xweş be. Wed bişter çawa ye? Çawa bi xêr hatin ser çavê me hatin. Wê sax bi xêra Xwedê te bi kam te nas bi nayê te bi xêr? Hemed xêr Zehredîn ji Tirbespî. Berê ser çava tu çi kar û xebatî vê dekê dike? Ev karê min 20 sal ez vî karî dikim teslîha telefona firotina wan akî. Belê. Ji ser şu yanî 20 sal tu vî karê hanê dike berê vî karê te dikarê din dikir? Na ez mozif bûm berî deh heta niha jî û ez di ber wezîfa xwe re vî şixulî dikim. Belê saeta te xweş bi, quwet bi ji were. Ka we bajarê Tirbespiyê we çawa dîtî? Rewşê wê nî dawî çawa ye, çawa derbas be? Xwedê rewşa me înşallah wê baş bê înşallah teala. Miletê me destê wê distê hev de ye û elhemdullah ro bi ro ez dibêjim wê baştir bê înşallah teala. Belê ji xwe berî demekê jî em pêvajoyekê di derbas bûn, êrîş ser bajarê me hatibûn wek milet we çawa we parastina xwe kir ji wan êrîşana? Xwedê milet texsîr neke elhemdulillah milet li pêşiya qeweta xwe ye û pişta qeweta xwe ye jî û arîkarî elhemdulillah te milet texsîr nekir elhemdulillah. Berê her bijî ji were saeta we xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Ser çava hatin. Navê bernamcê me bersifa rast e. Ser çava. Pirs me re ne we razamê xelatê bidin we. Ser çava. Ew lê hazir e. İnşallah. Berê inşallah. We pirs me gelek hazir kirine tê kê tê bi destê xwe bikişîne. Em ê pirsa te ji te bikin. Ev min tê kê bikişîne. Kerem. Pirsa te dibêje fermandar Fêsel Ebû Leyla dibêje di kîjan salê de şehîd bû? Rehma Xwedê lê bê Ebû Leyla mêrxasek bû. Ez dibêjim ya 2018 ya 2019 bû. Vayê îhtîmalat min re ne dibêje 2016, 2017, 2018. 18. 2018. 2018. 2016, 2017, 2018. 2016. Dibêje 2016. Te got ew şî 2018, te niha te got 2016. Belê. Belê ez dibêjim 2016 bû. Tu dibêje Fêsel Ebû Leyla 2016 de şehîd bû. Belê. Ew tu çi ser zan? Tu zanî ku yekê şehîd bû? Fêsel Ebû Leyla. Di hemla Minbicê de û Kobanê de ez dibêjim gelek berxwedanî kir û birîndar bû û şehîd bû. Berî hingî jî gelek cara birîndar bû. Mêrxasek bû rehma Xwedê lê bî. Erê wela her bijî ji te ji xwe jî pêncê Hizêranê bû 2016 di wê çaxê şehîd bû. Her bijî ji te tu bi ser ket. Em ê xelatê bidin te. Ser çawa. Keremik ev xelata te yê kat kaş me hebkî behsa wî bike behsa berxwedaniya wî bike. Yanî ji xwe îro sekna me bi saya wan şehîda yê êgo canê xwe ji bo me feda kir ji bo gelê xwe feda kir îro em saya wan ji vir sekinîne. Ka ji bo wan hûn çi dixwazin bêjin? Fêsal Ebû Leyla zilamekî mêrxas bû, gelekî berxwedanî kir û îbareke wî heye gelekî xweş bû. Wexta dibê bijî berxwedana YPK'ê dengê xwe dildî û birîndar bû di gelek şera de di gelek hemla de muşareke kir. Ez dibêjim hemla Şedadê muşareke kir ya Kobanê bû ya Minbicê bû ya Tebqa bû. Rehma Xwedê lê bî. Berê wala her bijî şwar em kêfxweş bûn dîtina we xatirê we saet xweş be. Wed bişer çawa ye? Sabe Xwedê şerazî be. Wed sabe ka destpêkê em navê te nas bikin navê te çi ye? Navê min Xidir e ji bajarê Hesekê me. Bêse çawa te got ji bajarê Hesekê va îro em te bajarê Dirbêspiyê dibînin. Tu vê lekê çi karî dike? Rast e apanê min xalanê min li vir in ez hatime cim wa ziyara rastî. Ê ka tu bajarê Hesekê çawa ye? Xwedê bi me bajarekî xweş e, bajarekî em ji ber serbilind in. Yanî axa me re çiqas bi ji xerîbiyê xweştir û çêtir e. Divê Zibêr Salih gotine gotî, gotî axa welatê xwe bix çêtir zêr û zeverê xerîbiyê. Yanî welatê te her tim ji welatê xelkê xweştir û şêrîntir e û serbilindtir e. Wela her bijî şerê re. Wela berê sebî te ji min got zûmî min. Bayê baş e le tu zanî ya. Sax bi Xwedê şa. Tu çi karî xebatî dike? Tu wek ciwanekî tu çi karî dike? Xwedê em amel adî dişixulîn. Yanî çi kar, çi meslek ji me re derkeve nanê me ji kur were em ji wir lê dixin. Karê me meslekê me ev e. Motor bi meselen zirêqa bi ticarîk bi çi ji me re were em wî tiştî dikin. Saeta we xweş be û quwet bi ji te re. Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be. Em televîzyona Rojava ne. Bernamecê me yê her hefteyê em bajarekî ne. Ji xwe îro ji van bûn mêvanê we. Pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe ji te bi te rast da, em ê xelatê bidin te. Kerem bik. Ev ê têkê bişî. Pirsa te dibêjî kîjan bajar wek paytexta Kurdistana mezin tê naskirin? Qamişlo. Ez ê ez îhtîmalata bi te dibêje Amed, Hewlêr, Qamişlo, Mihabad. Ez bêm Hewlêr. Amed. Jê dora te giş got. Amed. Jê bawer e. Amed. Bir Amed be. Ez bawer im Amed e. Bir Amed jî bajarekî me yê Kurdî ye. Û Diyarbekir jî bajarekî me. Her du jî nav yek in lê hema bi navê Amedê tê naskirin. Ew jî bajarê me yî çi cikî ku Kurdê me tê de bin ew bajar bajarê Kurda ye. Her bijî ji te re ji xwe ew jî Amed tê naskirin paytexta Kurdistana mezin. Her bijî ji te re em ê xelatekê bidin te. Kerem bike ev xelata te ye. Ka dawî de tu wek ciwanekî tu çi dixwazî bêjî ji bo vê ku zimanê Kurdî tu nedikin bê ku êrîşî zimanê me û alê me dikin tu ji bo wan çi dixwazî bêjî? Xwedê tişê ku em dixwazin em tişa ku dixwazin sax û silametî hebe û bela mişkila em dûr bin. Bajarê me jî wek her bajarî bi û em mertah bin û ji xerîbiyê çêtir û xweştir e. Û gelek silavê min ji te re heye. Wê sax be. Keyfxweş bû dîtina te bi xatirê te. Saet xweş. Merhaba şer quwet be. Merhaba. Şima baş rahat e? Baş baş be. Keyf xweşin hat. Bawer kerem gvêrekê. Çawa ye? Te çi kir? Wala em vê kir hatin me berê xwe da te. Wala me dikan rast kir. Wed bişe kam navê te nas bikin navê te bixêr? Navê min Diyar e ji bajarê Tirbespiyê me. Bê ser çawa û tu çi karî vê dekê dikir? Wala zarî bavê xwe dikim. Diyar tu wek ciwanekî tu tu çi dike? Tu dixwînê, tu kar dike? Wala min dixwend û niha xwendina min bi çekî sekinî ez hatime arî bavê xwe dikim. Ca tu alîkariyê tu bavê xwe dike. Berê saeta te xweş be. Tu xwendinê tu giyayî kwî dekê? Ez gihama cama Melim Sef dêrê dixwînim. Her bijî ji te re. Ji bo vana ezmûnên tilaba jî yani tu ji bo wan tu çi dixwazî bêje? Ez ji wan re serkeftinê dixwazim. Şîreta te ji bo wan çi ye? Bila bixwîn xwendinê xweştir nîne. Erê wala her bijî ji te re. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Ji xwe em ji vê kir hatim derbasî mihela we bûn. Belkî me te ser kayê te jî qut kir. Sax be. Em ê pirsa xwe tê destê xwe bikişînin got te rast da em ê xelatê bidin te. Ev bin tê kê bikişînin. Pirsa te mamik derketiye. Yanî hizore. Ez ê ji te re bêjim tê bersifa wê bide. Dibêje tiştekeyî bê got tu dest bideyê tu dikare bişkîne. Ew çi ye? Bê got dest bidiyê de tu dikare. Bê got tu dest bideyê jî dikare wê bişkîne. Seha çi ye? Sehayekî ye? Ne. Te çe kîlo bîstî ye? Na wala. Ê ku dist bidiyê de dikare bişkîne. Xwedê çi tê wilo kamê fikirin. Te çi kîlo te nebîstî ye? Na wala. Nebîstî. Xwedê min çi dikê wilo nebîstî. Pirsa xwe te bi destê xwe kişand. Pirsa te ev derket. Rast. Berê. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ehlo se ecûb kêfxweş bûm dîtina Ka gotina te hîn dawî çi? Dawî tu çi dixwazî bêjî riya televîzyona me re? Ez serkeftinê ji bo xwendekara jî dixwazim û serkeftinê ji qenata we jî dixwazim. Her bijî ji te em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Ehlo se. Merhaba. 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 Çawanı? Merhaba ya bu çaway tu baş heti. Merhaba şerri. Çawanı? Kuvvet bir şekamê berê xwe bi te tu xwe diyê mehelê ye. Berê sabola bernameçkî me heyva me jî berê xwe da te me dîte ser karê xwe bû jî. Kam te nas bikin navê te bixêr. Mehmûd Osman Helê min Terbîspiyê bes mal Qamişo. Ser çava li mal de Qamişoyê tu tê vê de kê kar dike. Ka karê xwe xelas bikin. Berê ka karê we çawa derbas bi? Elhamdulillah baş e. Ev çend sal tu vî karê hanê dike? Wallah 27 sal. 27 sal tu vî karê hanê dike. Tu vê de kê tu tu çi çi difiroşî? Va gelek pêk yani. Şînkayî ya û fêkî ya. Berê ka esarê wan çawa ne? Û dê baş e, sar niha baş e, meqbûl in. We buha kirine, we buha nekirine. Na, go mazotê biha erzan bikirî ew jî biha. Bes mazot biha kiriya, bes ew bileksî mazot erzan bû. Ha, veya eksî mazotê. Mazot buha bibe ve veya erzan bi. Moz do bîsta mîro 15, bacan pêncan e, xiyar pêncan e. Ev tamam. Tamam xal. Ê wala biborîn ji se karê xwe bû ji milo derbas bû na. Adî, adî. Sarin ser çavan. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Ji xwe em jî nav kolan digerin. Em pirsê xwe pêşkêş dikin ku raza em xelatê belav dikin. Va me berê xwe da te jî. Em ê du deqan ji te se kayê te bi. Pirs min re ne tê bikişîne. Ev kerem kê kê bişîne. Berê ka. Pirsa te mamik derket. Hizoreyê. Bi rastî berê aneka min di dua jî pirsî wan jî bersiv neda. Ê va te jî ew pirs te kişand. Em ê vê pirsê dîsa em ê dubare bikin em ê ji te pirsin. Dibêjî tiştekeyî bê ku tu dest bideyê tu dikari bişkîne ew çi ye? Bê ku dest bîde? Bê ku tu dest bideyê jî dikari wê bişkîne ew çi ye? Bê ku dest bîde dikare bişkêne. Bê dest bîde wala pir zehmet e. Bi rastî ev pirs dubare jî bûye ji ber berê anka meşekê me ji duê dijî pirsî wan jî bersiv neda. Erê. Maqûl av? Ma çawa? Bê ku destê xwe bidê bişkî. Erê bê ku tu dest bidê ji tu dikarî wê bişkîne. Ew çi ye? Dikarê bişkênê. Ha dikarê wê bişkênê ha. Bê destê xwe bidê bidê bişkîne. Bê ku tu dest bidê tu dikarî bişkîne. Ew çi ye? Walla zehmet e. Bê bê Xwedê zehmet e pirs. Kîlo ser te derbas bûye? Na. Bê ku tiştê xwe bidî dişkê te şikandî de. Erê wê pirsa te de ketî mamka me a vê hefteyê ev e. Eywa. Walla. Na zehmet. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ka tu dawî de tu çi dixwazî me bêjî ya televîzyona me ya bernameyê me? Ser karê we. Saeta we xweş ser karê we. Rê saeta te jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina te. Xatê te. Bila saet xweş. Vê temaşevayê me me mamosta vir dîtî pir navdar e tê naskirin navê keça Kurda. Merheba ji ser çawa yî? Ser çava. Hûn jî bi xêr hatin hate Tirbespiyê bajarê me yê xweş ehl û sal ser çava. Bi te ve hevalê te ve. Wey sax be çavê te hezar sal be. Bi rastî em ji vê yekê hatin em bi te rast hatin. Em jî kêfxweş bûm dîtina te. Ez jî kêfxweş bûm. Sax be. Ez bawer im tu ji gundê Meşûqê jî. Îro tu bajar tu li vê yekê çi dikî? Xwedê ez hatim firaqin ji min re lazim bi. Ez ê safir me derna firaqin ji min re lazim ez bikirim. Ji ber wilo ez hatime vir. Belê ji xwe tu tê naskirin jî keça Kurda û pêşingeha te jî heye tiştên kevnare tê de ne. Dikaş min bêje û ji temaşevana re tu bidî xuyanîkirin ev çend sal tu vî karê hanê dike hedefa te jê çi bû? Xwedê ev sala 2006 ve hedefa min ez tûrasê min winda nebî. Tiştê tûrasê wekî sed sal û 200 sal û 500 sal di vê pêşengeha min de heye li cem min hene. Ez lev dime hevdu heta vê kêlikê ez lev dime hevdu. Û çi û çi tu lê hazir dikî çi û çi lê hene? Weke cil û bergeyê kurdî heta tiştê weke na malê hemû tişt cem hene. Çi tiştekî kurdî heye cem heye lê ne yê kurda jî yê ereba jî nav de hene yê siryaniya jî nav de hene yê kurdê me yê zîdî jî nav de hene û heta yê dewletê ji derve jî ez tênim ji xwe re. Belê ew xwe yanî tu dibêje armanca te jê çanda kurdî ye tu bide pêş û ji xwe tu gelek festîvala jî tu lê hazir bûye. Ka te çinin hazir kirin ji bo festîvalê bê? Xwedê azên ha sibe na disibe ez diçim bi xêr. Ez diçim ez cil û bergê kurdî neqşa dibim ê ser destê jina çêkirî ha. Ez ê bim dawe ji min re şiyandine Kurdistanê ez ê çime Kurdistanê. Har aliyê başûr li wê dekê. Ez ê çime wê dê weke dibê ez wa cil û bergê xwe yê herêma xwe ye ku meselen bêjime te ez dibim ez dibê ev yê Rojava ne ev cil û bergê wan e ev neqşê wan e ev yê destê jinê kurd in. Erê wala her bijî ji te re. Ji xwe em serkeftinê ji te dixwazin û em kêfxweş bûn dîtina te. Bernamcê me heye em televîzyona Rojava navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat in. Hemû xwe zanin. Disa tê pirsa xwe destê xwe bikişîne. Ti rast navê xelatê dike. De xem nake. Ehle û sale ser çava. Hûn jî bi xêr hatin ser çava. Temam sağ ol. Ev pirsê me ne tê kê bikişîne. Ez xwe nizanim bixwînim çi bêjin ewa ez xwe nizanim. Ez ê ez ê te bêjim pirsa te dibêje Nûçe TV. Televîzyonek nêh vebûyî bi navê Nûçe TV dibêje di kîjan rojê de hat hat weşandin yanî dest bi weşanê kirin. Ê bi xwedê we kala ez nizanim ez xwe nezanim televîzyon hemû hatine cem birqî hatiye cem min jî lê ez nizanim ku rojê dest pê kiriye. Erê ez ê îhtîmalata bidim te. Xiyarat min re ne zê te re alîkar dibêje pazê Gulanê, pazê Hizêranê, pazê Tîrmehê. Bila yê Tîrmehê bê. Yê Hezîranê an yê Tîrmehê. Ji her duka. Pirsa te dibêje Nûçe TV kîjan rojê de dest bi boşana xwe kirî yanî dest bi boşanê kirî. Pazê Gulanê. Niha te behsa tiştê tu rastî kir ez nêbêjime te. Gulan. Gulan bila Gulan bê. Dehê Gulanê. Pazê Gulanê, pazê Hizêranê, pazê Tîrmehê yê. Pazê Gulanê. Tu dibêjî pazdeh Gulanê ye. Ne pazdeh Gulanê. Bila pazdeh Gulanê bê. Rast be ne rastî. Berê her bijî te bêj xwe jî pazdeh Gulanê de ye. Roja zimanê Kurdî de Nûçe TV dest bi weşana xwe jî kirin. Wê çaxê pazdeh Gulanê bû, berê demekê bû wan jî dest bi weşana xwe kir ji xwe em serkeftinê ji wan û çi yekî ku xebatkarê ku Nûçe TV dikar dikin em silavê me jî ji wan re hene. Ev Hediya te yê xelata te yê û em kêfxweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî çi ye? Hediya we li cem hediya bê xeme methefa xwe da. Sax be. Ala sala ser çava û li xêr werin. Gotina te nî dawî dawî tu çi dixwazî bêjî? Gotina te ew em Kurd yek bin. Em hicem bikin dilê me yek bê û em destek bin. Her bijî ji te re. Wê sax. Kêfxweş bûm dîtina te saet xweş. Ala sala ser çava. Xwer biş were çawa ne? Ser serê me, ser çavê min û xêr hatin. Sax be çawa yî rehet e? Wala baş sax be. Sax be kam we naz bikin ay te xêr? Xwedê navê min Ednan e. Ednan sûka motoran dişixulim. Bê ser çava. Te got sûka motoran şixule. Şu em jî hatin vê dekê em hatin bazara we. Me dî hûn vê dekê sekinî bûn. Te behsa Emîtora jî kir berê demekê ew biryar derket qerar derket ji bo Mîtora. Ka nerîna we di çawa ye? Xwedê nerîna me em dixwazin ku vî tiştî vegerên hesabatê xwe yanî ne hem elem gelek feqîr ser motora hena nayê me em heşt kes em ser motor dieyşin. Erê wela em hêvî ne ku vê ku çika xwe vegerînin yanî tehde gelek li me tê rastî. Hûn heşt kes malbatê di hûn. Ez û zarokê xwe sax em ser vî motorê dieyşin erê wela. Ha te hûn heşt bi malbatê Risqê me ser vî motorê yanî erê wela. Ev çend sal tu ser motor kar dikî? Xwedê ev teqrîben 22 sal teqrîben. Ev 22 sal tu ser motor kar Erê wela. Ev 22 sal ser motor kar dikim. Ê ka daxwaziya wir ya televîzyona me hûn çi dixwazin? Xwedê em hêvî ne em banga xwe dikişênin ê vê qerarê derxistî ku vê hişka xwe vegerênin hesabatê xwe yanî feqîr gelek ser motora dieyşin û ev qerar ne şemlênê her her kesî re jî yanî. Erê wela. Belê înşallah. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re em jî digerin. Va me ji we dît, me got em ê berê xwe bidin we jî. Him em ê sihbetê ji wer bikin û him em ê wan nas bikin û em ê pirsa xwe ji we bikin. We raza em ê xelatê bidin we. Kerem ke bêj. Keremdar. Di pirsê me mane têkêş wan bikişîne. Kerem bike. Ama berê ewilî. Berê ka. Berê pirsa te ev pirs berê ana min şekî kir nizanîbû. Şehîd Hevrîn Xelef sekretera kijan partiyê bû. Hevrîn Xelef a şehîd bû dibêje sekretera kijan partiyê bû. Te bi te şehîd Hevrîn Xelef nas dike? A xweş nas dikim erê wela rehma Xwedê ra bê. Ez bawer im belkî tu zanî bijî sekretera kijan partiyê bû bêşter xiyarata bêjin. Xiyarat tune li me. Berê heye dibêje Partiya Yekîtiya Demokratî PYD, Partiya Sûriya Peşerojê, Partiya Roj a Demokrat Demokratîk. Ya Partiya a Musteqbel bû ew êna. Bahar dikim ew. Ya Sûriya Musteqbel bû êna. Ha yanî tu dibêje Partiya Sûriya a Peşerojê ye. Musteqbel a a Peşerojê a ew bû. Lê tu jê bawer î? Ez bawer im ew a. Berê wela her bijî ji te re. Ji xwe şehîda Hevrîn Xelef ew jî pêşengek me bû, şehîd bû. Navbera rê de bû ji xwe çetênê emşata wan şehîd xistin. Keremik ev xelata te ye. Ji xwe ew jî sekretera a Partiya Partiya Sûriya a Peşerojê bû. Ji bo şehîdan, ji bo malbatê şehîda hûn çi dixwazin bêjin? Gotina we çi ye? Xwedê em bejna xwe ber şehîda sax ditewênin û malbatê we û em hêvî ne ku ev şehîdê ku hîn destê çeda de dîsa ew jî derkevin bi xêr û silametî werin ji erê xwe re. Kêfa me gelekî bi vî tê yanî. Erê wele. Saeta we xweş be em jî kêfxweş bûn dîtina we. Xatirê we. Saet xweş. Berê temaşevanê me vî awayî engiştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin û me xelatê xwe jî bela kirin hûn me bersifa rast girt. Me re bin eta xelekek din û mîn bi xêr û xweşiyê din.